Huner xweş e, li gel Efrîniyan zêdetirîn xweştir dibe. Gava êşê bi gotinan dixemlînin û bi lêv dikin. Gotinên bi êş yekser bê sînor xwe berdide damarên dil. Efrînî jî bê qeyd xwe di dil û giyanê me de bi cih kirin û hezkirina ji dil bi hunerê ve didin xuyakirin. Hunermend û şêwekarê Kurd yê ji Çiyayê Kurmênc yek ji welatiyên bajarê Êşê ye. Mihemed Welîd di sala 1970 de ji navçeya Şera ya bi ser herêma Efrînê ve ji dayîk bûye. Hunermend Mihemed Welîd di ber xwendina xwe de helbest dinivîsand. Bi alîkariya birêz hunermend Elî Dawûd mirovê yekem ku pê re alîkar bû û moralê wî xurt dikir û hin navdarên din ê ku bi wan bandor bûye mîna Cemîl Horo, Ednan Dilbirîn û Beytaz Stranê Zeynebê. Her wiha karê pêşkêşiyê kiriye li gelek cihan di dewar û şahî û Newrozan de. Paşê stûdyoyek vekir û amûrên teknîkî hewan û grûpeke muzîkê çêkir. Di sala 1997an de ta sala 1998an dest bi daxistina kasêtan kir û belav kir. Piraniya stranan ji helbestên wî bû, her wiha peymangeha şêwekariyê dixwend lê berdewam nekiriye. Ji ber ku ji Helebê penaberî Efrîn bû û paşê berê xwe da Şehba û ji Şehba jî derbasî Qamişlo bû. Li Şehba di encama têkiliyên bi şêwekaran re moralê wî bi hêz dikirin û çend pêşengeh jî li dar xistiye. Nav û dengê wî belav bû bi belavkirina çîroka strana Ferhat û Şêrîn bi gotin û awazên wî. Her wiha di demeke dirêj de pirtûkeke bi navê Berxwedana Jinê bi dawî kir. Ev berhem ji du çîrokan pêk tê. Serenavên van çîrokan ev in, Ecayîb û Necayîb û Sînema Ser bi Dûman e. Ev pirtûk li Weşanxaneyê Hererekê hate weşandin û di demeke nêz de wê were belavkirin. Di dirêjayiya riya Şehebayê ew qas êş bi tîpan ta herêma Cezîrê Rojavayê Kurdistanê xwe rêz dike. Neyê jibîrkirin ku bi pêşgiriya hunermend Elî Dawûd helbestên wî kirin stran li gel gelek herêman mîna Kobanê, Efrîn belav bûye.